Di mijareke din de jî di bin dirûşmeya Werin em bi hev re bedewî û zanînê fêr bibin. Tevgera Çand û Hunerê ya Mezopotamyayê Tevçand, çalakiyên zarhunera zarokan a havînê dest pê kir. Çalakiya yekemîn doh bi şahiyekê li bajarokê Girbawî bi tevlîbûna bi dehan zarok û malbatên wan hat lidarxistin. Bernameya çalakiyê an jî bernameya çalakiyê rêza çalakiyên hunerî û çandî digire nav xwe ku afirîneriyê li cem zarokan çêdike wekî beşên stranpêjiyê û muzîkê yên ku armanc dikin giyanê hevkariyê di nava zarokan de pêş bixe. Li gorî komîteya amadekar çalakiyê armanc dike di havînê de cihekî bi ewle ji zarokan re peyda bike û bala wan bikişîne ser giringiya hunerê di pêşxistina şêneyên dirûnî û civakî yên zarokan de. Îro çalakiya me dest pê dike, Zarhunerê Havînê bi şahiyekê îro dest pê dike li gundê Girbawî. Ev Zarhunera Havînê jî demê dibistan piştî ku dibistan bi dawî bû em dixwazin ji bo zarokan yanî wisa li malê nemînin, bê tişt nemînin di aliyê meselen xwe pêşxînin, şano bikin, stran fêr bibin, fêrî şêwekariyê bibin, resim bibin. Ji bo wê em jî dixwazin wisa di aliyê wan yê zanistî de em pêş bixin, hunerî de pêş bixin. Ji bo wê yanî wek proje Zar Hunerê Havînê dest pê kirî jî îro jî wek me gotî li gundê Girbawî şahiyeke ji bo zaroka tê de tiştên ku fêr bûne di Di vê demê dawî de ji stran, ji şano wê şanokê pêşkêş bikin, hin strana pêşkêş bikin. Rastî jî moralekî pir xweş em em ji wan digirin. Ji ber ew rihê zaroketiyê ku di hundirî di wan de heye, dihêlê wisa tiştekî xweş bidê me.